Bêje temaşevanên hêja delal em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne şaxa Hekarya eşîra Xavişta taxa Pagan nêrînên we gotinên we axaftinên we em ê bisînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal bi ke hemkîn em hev re nêva gund bigerên mêvanên hêja delal. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan çûne bajarê Wanê gundê Şaxa Heqaya gundê Pagan. Birayê me yên vê dê, miletê me yên vê dê em çend nêrînên we distînî. Tu çawa nî, tu baş î mamo? Xwedê ji te razî bî, ser serê min ratî, ser çavê min ratî. Navê te bi xêr? Navê min Hisên e. Birayê Hisên, gundê Pagan, tu ji me re behsa jiyana vê dê bikî, jiyana her çawa derbas dibe? Xwedê jiyana me li vê derê ser heywancilixê ye, ser mêşan e, çina zozanan, Ez birayê xwe re bêjim, pişîrê xwe, penîrê xwe difiroşin, idara wan ser wê yekê ye. A mesela zamanekê çandinî hebû. Çand çi diçanda mesela? Mesela me genim diçand, korîngan bû, once bû. Mesela diyelem me ser wê yekê ew dikir. A me derbaziya xwe dikir yanî hêdî hêdî. Vêya çend saleke êdî çandinî jî tune. Mesela miletê me gele jî nêzîkê 1500 malî belkî cihê eşîra me Xaviştan de hebû. Vê gavê belkî ancak 400-500 mal mabîtin. Gelê jî derbas bûne mesela milê Mêrsînê, Stenbolê, Wanê, şehran. Milet daxilmîş bû. Ev gundê enê nêzîkê 25 pagana pagana Xaviştan. Baxliyê Şaxê ye. Şax jî baxliyê Wanê ye. Ez birayê xwe re bêjim vê gavê sê mal mane tê de. Mesela camêran mesela yê zarokê wan mesela xwendevan ew mesela diyelim hinday liyayê mane ew jî yaşlî maşlî destê wan erdê wan gûzê wan erdê wan nabîtin yanî. Ji bona wê yekê çend sala dî biçî belkî ew gundê jî ew sê çar mal jî jê derkevin. Ji bona neqetandina dinyayê. Gundê ez hatime mala baldiza xwe dişa min yanî kurdî. Ez jî hatime liye misafirî gundê me jî Sokan e, Sokana Beredguhê. Sokana Beredguhê. Mala min jî li wê de nêzîkî 18 20 salan e çûme Wanê. Em duruma xwe carî memnûn in. Bîn kere şükürler olsun. Tu Wanê çi karê dikî birayê min? Ela îşê hostatiyê dikem. Îşê hostatiyê dikem. Neqliyata ya me heye em îşê wê dikin. Elhamdulillah çok şükür em dara xwe ji wê rê daha boltir dikin. Tu mehên biharê tê gund can car ne? Belê ez tê me me tabii ki em gele caran tên. Mesela diyelim tên yanî. Gundê xwe carî em nalên cihê dayika me, babê me, bapîrê me lê yaşamîş bûyî. Car dî em xerîba wê dikin. Ji bona xatirê wan mesela miriyê me li vêrê hene em têne çine ser zaretê wan wekî goti her salê carekî duwan em tên yanî. Dema mo tê vê de mo xemgîn jî dibe car car ne weye? Tabî tabî kî xemgîna wê ho ye yanî mesela cihê dayika me, babê me, bapîrê me, gundiyê me, mamê me lê yaşamîş bûnê yanî weye em tên gelek caran jî yanî em neşêne xwe yanî carî giriya me tê diyanî û zamanı ra. Rast e. Erê Xwedê birayê delal. Mo bibe nebe mo xemgîn dibe. Tabî tabî bê gotine bê gotine abî bê gotine. Maşallah vê de kereng jî em dibînin ker kerengzer hene yanî maşallah vê de. Tabî tabî ew a dere henê jûrê kerengên kereng kerengzer hene milê henê çiyayê henê zozanê me ne arriha milê piştê de bezirxane heye mêrga lawan heye ew milê henê wê ve Eşîra Êzdînan e, Ertoşî ne ew jî. Em jî Ertoşî ne, ew jî Ertoşî ne, Alan jî Ertoşî ne. Eşîra êdî pij me de heye, ew jî Ertoşî ne, ew jî Xelîlan in. A her çar gundê Ertoşî, ew her çar eşîrê ne Ertoşî ne. A. Zaten Ertoşî 12 ba bikin. 12 ba bikin belê. Jîgî ne, Qeşûr ne, Mamxura ne, Gewda ne. Vê siraya nê de çar eşîret Ertoşî hene, Xelîlan e, ev jî Xaviştan e, ew henê dîtir Êzdînan e ya wêvetir Alan e. Ew mesela mamxuran û jîkî ew tevine milê pişt me da Beytul Şebabê. Şîd û şerefan û gewdan ew mesela camia ew jî dikevine milê enê milê Feraşînê de dikevin. Belê abî. Tu sax bî em spasiya te dikî. Sax bî min gelek ji birayê xwe minet e. Xwedê ji te razî bîte. Tu ji wê rê heta vê derê ser serê min re ser çavê min re hatî. Em gelek memnûn bûn bo hatina te ya vêrê. Tu her hebî. Destê Xwedê ser serê te bîtin. Ser serê min re ser çavê min re. Pîşo niho ez û hevalê xwe Hecî Îsa Ömeroglu em hatibîn dawetkê gundê Girê Sor. Min got gundiya min got rojgeh min min got Seyîdxan rojgeh ez ê bê gundê hewe. Min soz da bigê elhemdullah bî qismet ve em hatî gundê hewe. Hûn her hebî ev pêşwaziya hewe ev misafirperweriya hewe yanî bawer bike hema wextê me yê vale hebe em ê qesta hewe bikîn. Hûn her hebî. Ji bona hatina te ser serê min ser çavê min tu her hebî. Destê Xwedê ser serê te bîtin tu her hebî. Were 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 la xizem zerê ay la xizem zerê. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne şaxa Hekarya gundê Pagan. Dengbêj hêja û delal mêvanê min e. Ez gelek keyfxweş im ev Aycan Baran bî mêvanê dengê botan. Va stranên welê xweş, va pahêzîgên xweş şehra pêşkêş bike. Bawer im dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal be. Tu ser her du çavên min hatî. Gelek spas, rêz û silav bo hemû temaşevanên hêja û yê delal, bo dengê botan, bo Silopiya rengîn, bo bajarê di we em gelek pê keyfxweş im bo hatina we hemûyan jî ez ser de bêjim gelek gelek keyfxweş im. Çende stranan em bo guhdaran bêjin ew jî gelek pê keyfxweş bin. Herçî xerîbiyê me sêr diket, me temaşe diket silav rêz bo we hemûyan jî. Hêvîdar im ku stranê me hemû dilê wan bîte. Strana sêrî de ez gelê hejî dike ya Viyan Peyman. Tu ji me re bije me gelê keyf xweş bî û kerem ke. Belê keremdar bin ez bigirim. Weyla. Berxê serî rakê li gundê Bilûka dîna xwe dayê bilindbûna çiyayê Gebarê bedebûna deşta Feraşînê ax li min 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 were dayê îsal çendî çend sal e pişta xwe dayê dayika dila rojekê ne xêrê ra gotî tu heyî li min. Loçneyî Nê agirê kulê mevsîma zivistanê kevê ber zivarê guliyê berfê hure hure birîna dilê a dilê min dê şîna axlime li min lo fermandarê min e dayê. Wele daye parkura rabe bike bilezîne perde perde xatîne xadilê min ra gerîne ê caregê tinê destê xwe ser birînê min ra gerîne axlime li min la fermandarê min e daye. Berxê serî rakê li gundê bilûkandina xwe dayê bilindbûna çiyayê gebarê bedebûna deşta firaşînê ax li min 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 were dayê parkura rabe bike bilezîne perde perde xatîne xadilê min ragerîne Ê carekê tinê destê xwe ser birînê min ra gerîn ax li me li me la fermandarê min e dayê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be. Bawer bike dema tu dibêjî Viyan Peyman tê bîra me. Ev gotinên wê Xwedê Teala cihê bixe cinet. Deng û dilê te sax be, tu her hebî. Gelek spas. Ez gelek memnûn im bo hatina we bo van stranan jî hîvîdar im ku dilê we hemiyan bîtin. Sabî wela gelê dilê me hemiya bî ev strana te gotî em diyarê hemî temaşevana. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe. Gundê Pagan. Xwişka min hêja û delal ji îvoyê ve em mêvanê xwişka xwe ne. Xwişka Nûrcan, dayika Aycan Baran dengbêja hêja û delal. Em spasiya te dikî vê mêvaniya te, vê misafirperweriya te tu her hebî xwişka min a delal. Belê ser sêyên bên, ser çavên bê hûn gelay sax bin, Xwedê silametiya xêr de înşallah. Rabbê Alemînê mezin îşê hemû misilman ser xêr çêke yê hewe jî înşallah. Belê hema weye Aycan jî kiçika min a. Aycan ji xwe dengê wê gelek xweş e. Belê. Em got rojekê tu bê gundê me min got soz ez di te em rojekê bê gundê te ve qismet çêbî ve em hatî gundê wê. Vica keçika te ew tinê deng bêje yên dî jî zanin bêje an nizanin bêje. Ez tinê deng bêje yê dî xwe di kiçikê min hene hûyî kirine ew dengbêjin nî nizanin ema Aycan tinê zanîtin. Pekî tu ji kî malbatê tu xwe jî bidî naskirin? Ez xelkê Kavaşê me. Belê, gelê Karkayê bîne. Ez xelkê Kavaşê me. Ez ji Wanê hatime liya. Xwedê silametiya xêr de înşallah. Em ji Wanê hatine liya. Rojê te çawa dibore xwişka Nûrcan? Îşê gund dive. Em şeve qira bi biharin bi xwe çine pancar em çine kesê bêra hebe çîte bê kesê îşê wê hebe îşê xwe diket yê pancar îşte pancar mala misafiren her keseke îşê mala xwe voraşmiş bi em jî îşê xwe dikin nan dipêjin û îşê gundan e benê bêre balav her şey heya. Kar û barê malê ne xilas dibe ne tu zanî te çi dikî ne? Na wela karê malê xilas nabe hema tu sirekli îş bike hema îşê malê eynî îş e xilas nabîte. Roja mîn eynî îş e her dem. Eynî we belê hema te heteyê we îş key sihê dîsa re bê eynî îşê yê berdewam a. Xwişka min pezên te hene û nînin? Pezê min çi nîne. Xwezî xwişka min te deh bizin hebiya vî geyê hûlê xweş. Dilê min dimîne pêvayanê. Yê hişk bibe biçe û pasê te nîne. Bi Xwedê ez beme bijî birayê Seyîdxan bila deh bizina vî nişte re an deh miha. Belê eynî ew bû bizinê me hebûn çi kes neşiya ene min neşiya bişma zozanan piçûkê min dihû bûn. Ma tu hewcê zozanê ne bêdê xweş zozanê hema bije weye feraşînê xweş. Ey Xwedê eynî rast e xebeyê te vê car min jî neşiya bişim doşim kurikê liye nebû biçîte ber mecbûr bûm me firotin. Ey Xwedê ema Îşê me weye, jiyana me we derbas bîte. Dewlet û her hebî xwişka Nûrcan, em spasiya te dikî, keyfxweşiya te, naskirina hewe, misafirperweriya hewe, hûn her hebî xwişka min a hêja û delal. Ser çavê min bên, ser seran bên Xwedê silametiya xêrê te hewe înşallah. Em gelek pê keyfxweş bûn hûn hene mala me misafiriya me. Gelek keyfa me hatê, gelek dilê me xweş bû hûn ser çavan bên, ser ser sêyê me bên. Keyfa me jî ji hewe re jî hatê û gundê hewe re jî û mêvaniya hewe re jî hûn her hebî. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Pagan girêdayê şaxa Heqaya va zozanên dewlemend û xweş pêwîst nake em ser nîqoş bikî çiqa xweş e. Dayika min jî çend nêrînê em visînî tu çanî tu baş î? Baş im, ser sêyê min hatî, ser çavê min, bû ekîba xwe ve hûn ser çavê min hana, ser sêyê min hane memleketê me. Navê te bi xêr? Navê min Ayten e. Xwişka Ayten, jiyana gundê Pagan çawa dimeşê tu ji me re behsê bikî? Ê Xwedê jiyana gund ser heywanê ye, ser pancarê ye, ser meselekê gotî giya dirûnê ye, ew e mesela jiyana me ev e. Heywanê me ne, pancar e wekî gotî çûn hatina zozanan e, em xwe çine bêriyê, çine wekî gotî pancarê ye, heta 12 mehê me sevê mehê ye. Ey Xwedê em jiyana me ew e. Gundê gelek xweş e. Belê gundê me zaf xweş e. Gundê me çend sal pêşiyan hava qerebalix bû, niha wekî gotî milet bilav bû, zaf çûne cihê me ser dûr wekî gotî. Yê mesekî gotî mereqa gundê bike bila vê yekê gotî vî ew sêr bike tê bêhna wî pê bê, tê bi nas ketin, tê bêhna wê mese memleketê wî bê, memleketê bav û kalan a. Ê Xwedê jiyana me vê miqamê diçitin. Tu her demê tê an tu kêm cara tê gunda? Xwedê ji xwe zemanekî gotî bûkîngê de ez hatim nêzîkê neh salan ema me vê gundê. Ji birayê xwe re bêjim em piştî wî çûne memleketê û em çûne Wanê yanî em du sê sal cayekî tên sindê ca salê du car em tên nesîb hema çi wextê me ser firset em bibînin em tên. Hema baş e en meha xweş biharê em û bê. Belê belê mese tabî kî biharê giya şîn e hemû gul û çîçek in dar in mese xwîşka min li yekî gotî mala xwîşka min li ye ez tême sera xwîşka xwe em têne sera memleketê xwe. Belê belê zaf xweş e çok şükür okê gotî memleketê me xweş e ew cihê me. Pekî belê dema tu gunda jiyana her çawa dimeşî tu ji me re behsa hingê bikî. Ê Xwedê gunda çi bêjime te ez Wanê hame vêrê bûkîniyê ez hatime ser çûme zozana min pas didot em çûne pancara okê gotî em mese jiyana me ho bû mese ser heywanê bû ser giya bû ser dexlê bû me dexil didane dirûtin. Giya bû, ka bû, wekî gotî penîr bû, me wek çima me we bû, ser heywanê bû mesela tu kî gotî ser. Hû çira va zeviyên holî xweş nayêxin genim. Gelê xweş e jî vê de, gelê rast e jî. Çi bêjme birayê xwe, niho şiba wextekî nemaye, niho mesela genc derkeftin êdî, wekî gotî her cihekî pîremêrek maye, ew jî hema îdaretengê çima xwe dike, nevê biçine memleketê dûr, memleketê wî bû re xweş a. Cihê mesela kî gotî daybabê, babûkalê wî lê mezin bûne bêhna wî lê têtin. Ji wî qaseyê ne gencê me hemiya can hema em zeh hez dikin me hezikî gotî mereqa gund dikin em mereqa me ser meslekê xwe dikin ê belê dî wekî gotî şiva wextekî çûn hatin nemaya. Camêran her kes derkevte wekî gotî ê çû kevte rehetiyê wê xwe dibû xwedan erebeyê dî nayê heywanokî gotî bî me na dewaran soran binaşte zozana. Zeman welê hatiye degîj bûwa. Belê deyîj bû eyê Xwedê. Belê abê. Di hema wa ye başqekî gotî êdî ema tu dibînî memleketê me maşallah xweş e. Eyê Xwedê zehf xweş e. Bêhna me zehf lê tê û xweş e û. Ke me jî navê gava dê min got hevalên xwe jî min got hêdî min navê ji vê dê biçe. Xwedê mirovî demê salê tê te vêre he tu bakî ev e çi bêjime birayê xwe hema tu biçî serê kevrekî jî rûnî xwarê tê bêjî bêhna cinetê tê bêhna mirov lê derdikeve hewayê temîz e xweş e. Ava wî xweş e, nanê wî xweş e, heme tiştê xweş e. Dema mo li Kurdistanê digere, keviyên berfê, koviyên miha, gul û nêgiz û çîçega, sûlavên avê dema va nizara de diherikin, mo dibe nivîskar, mo dibe dengbêj, mo dibe hunermend, hemî oliyên saziyan dewlemend e mo pêş dikeve. Çunku xwezayiya Botanê Kurdistana rengîn cida ye. Abî gewa me ye mesed mese me ewa me ye çi bêjime te gûreva me ne çanda me ye ya bab û kalê me ne dîroka me ye tabî em van keviyan dibînin dilê me dişewite wekî gotî em ê wekî ku zemaneke em vêrî bûn em ya mezin bûn me liye gewa xwe dikir mese gel ewa me hat gelira me li ha bû hatin çûna me vêrî bû ê nehekî gotî tu temaşê dikî tu dibêjî ez nikarim gihime serê wî çiya ma dilê te pê dişewitit. Dilê me pê çewte tabî. Devê tu sax bî dayê xwişkayê ten, tu her hebî, tu binê xêr û xweşî de. Me navê kurê te pirsiye navê çi? Umut e, Qadir Umut. Belê. Xulamê we ye îşallah. Navê tenê navê tenê xweş te hema bila Umut be. Xwedê ez ji xwe em bêjinê Umut. Xulamê te ya kî gotî ew jî îşallah jî kî gotî hema gel we jî bi te îşallah kî gotî şiva rênas bitin. Hûn ser seyê min hane hû bi ekîba xwe ve ser çavê min her zeman jî em beklemîşê we dibin hûn werin. Çayek ya me vexwe, nanek li me bixwe, nokê gotî memleketê me bibînin, cihê me bibînin, yê nedîtî bila bibînin tê nas ke bihna wî pêlêt. E wela wa yekî gotî yanê ya me ev e. Vê temaşevanê hêja û delal em gundê Pagan ni xwişka xwe va kerengzerên heyên zozanê holî çêdike çend pirs em jî bikî. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Mecbûre Ebro. Xweda em yê gundan in. Îşê me hoya. Em şine zozana, em şine bêriyê, em kengira çêdikin, em sîrkê çêdikin, em andê çêdikin, em helizê çêdikin, em şine pancerê. Îşê gunda zehmet e bro. Xweda em îzayê dibînin belê xweş e. Îşê gunda xweş e. Em îşê me yê gunda xweş e. Em pê razî ne. Em pê memnûn in. Elhemdullah. Xweş e. Xwişka me ji we te seyê danî te binî xilî laskî hiyem neşte xilî. Xwedê te tişt nehêlişt me re. Xwişka me ji we me ji we va kerengo jî çêke. Wan kengira çêk belê wala mecbûr em kengira çêke hûn xêr silamet. Kî miletê ne ez niko te bisekinî nivê. Wala ez birûkî me eslê xwe belê wala ja hertoşî me bûka hertoşo me belê wala. Ev kengî heta ji kî re çinîne holê? Em me mêzê înane kengir. Em çine mêzê tînin, em çine berwê de tînin, em çine arihê, em çine sokanê, em çine nav xavişta. Hema kîrê ber me kevê hemû mêrgin, hemû kengirin, siya bûye, sîriko. Hema pancarê wê zehf e. Soya wê heye, hema te çi vê heye. Yanî çi geyê xwarinê bibe heye yanî pancar hemî çi hene? Hemû tişt heye lê heye kivark hene, heliz heye, te çi bivê lê heye. Ji dema te kereng çinî te kivarê dîtin an te nedîtin? Em kivarka jî dibînin. Em kivarka jî tînin. Te rexwe anîne an te neanîne? Min rexek jî înana. Min behra hewa jî înana. Ê baş e nexe min ho temaşevanê hêja ve ma tirkî dibêjin mantar. Botanê hin dibêjin kîvar e, hin dibêjin kidad e, hin dibêjin kar e. Her heremgê nav gepî va dikin. Vêca xwişka me em ên ho pelên agirî çêkî. Em ê va ke dadga jî em ê bixwîn û kerengê xwe jî em ê çêkîn. Wey tu tu her hebî ez derdê te nebînin. Ev holî nêriyê kerengan e. Spî diken dixwen, hevan spî diken dixwen ho ew diken spî diken dixwen van wê wan in ha ho spî diken dixwen. Ev ê kerengan e. Ev kengzer in ha ho spî diken dixwen. Ho spî ke bixwe. Mêvanê hêja ez ê şûna hewe kes vê bide qemerecî xwe bila ev hevalê qemerecî bila bixwe. Herca heval dibêjin min tu nadî qemerecî. Gotê qemerecî ez welî qedê qemerecî cî hûlî va zozana hor bibe bitir bibe. Ji xwe duh ket dilê min gelê mopî va. Heçiyê me dibîne heçiyê me mastir em têne destê wan heçiyê xwe danê me heyî yê di şarda tê me yê piçû tê me çavê wan yê mezin tê me destê wan xêr silamet hatine ser çava re hatine Xwedê ji hewe razî be em gelek ji memnûn bo hewe hûn hatine liya hûn ê elhemdullah bêne zozana jî em ê çine zozana we ne zozanê me jî. Ne tu nihilî em biştexilî. Xwedê wekîle te ji te xwedî hin kezeba keçê, hestiyê spêhê, kuriya terziyê ev gotinê Ebdiyê Guzelê Şirnexî ne, te nehêlî ji me re. Kerengzengê te gelek xweş bîn. Tu her hebî, destê te sax be. Wey rêbaza, wey rêbaza temaşevanê hêja, molî va kerengzerga diqeşîre. Bije ev kerengzergên he pahîza. Mo binê we re dibire li vi ax, ar, mo berkî ber binê we dibin qaji. Qajgên kerengzerga tu 40 roja dikarî bicî. Ema qajgên marketa tu 4 saeta jî nikarî bicî wey tama quzilqurtê jî tê. Ne hûn dibêjin qaçik. Em bêjine qaçik, hûn bêjine kaçik, em bêjine qaçik. Qaçikê wê çêdikin, belê wela qaçikê wê çêdikin, benîştê reş çêdikin. Lê benîşt jî çêdikin, benîştê reş. Hem kerengiyê te jî nexwî. Belê wela. Hêja hem hêja hem tu ca. Bila ew çêkî ez ê bixwim. Ez ê spî kem hema tu bixwe. Ne weye, ne şo. Weye be, îzayê dikêşim we milet xwe be Xwedê. Afiyet bî. Wallahi rast e. Ka min baş spî ney spî ka. Hema te çi divê hema bixwe, hema te ku divê bixwe. Xwedê diranê min abir. Ne hewce em diranê xwe danê ser kerengî em xwe nehetikînî. Xwedê diranê me bikeve dest bi me de destê me de vêdê ne hewce. Belê walay danê din ay ne çêkir. Min hêjo extiyariya min nekariye bixwe. Min dixwest ez bixwe lê ez nikarim bixwe. Em ê van êriyên he ne me bes e, me xor bes e. Bije ev çi ye te çêkî xuşko? Ev soya zeme danan diye ser soya zemê çêke mikene savar soaz xweş em dikene soaza savarê savarayê xweş e. Navê te bi xêr xuşka min? Serçavê xêr silamet navê Medine. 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 Wey tu her hebî Medine. Tu jî alî dayika xwe dikî? Ala ma ji alî dayika xwe dikim. Dayika Tu rex diçî kerenga hûn hil dikî an tu rex naçê zozana? Tu diçî? Ab çim qay pancer tînin dom çêdike. Tu tînî ew çêdike. Her hebî dest û dilê te sax be xatirê te. Serçavê xêr silamet ma. Tu gelê sax bî û Xwedê rehetiyê bide te. Be ser seyê me hatine, ser çavê me hatine, heçiyê me master tê me destê wan heçiyê. Em hewt ku biçî destê xelkê. Hema bije ez spasiyokî çête dayika min. Te razî be Xwedanê min çolê ne, ez bi xerîb im Xwedanê min çolê ne. Ne tu ne xerîbî tu em ji malê ne. Wela ne em malê ne ez biyanî me, ez xurbetiyê hatime. Tu welê xwe tu wekî te dilê me hilişt xwe va vê ca dayika min. Ez jî min gelek kêşa ez jî qurbetiyê hatime heçiyê piçûk e tê me çavê wan heçiyê mezin e tê me destê wan ne xatirê wan û xêr silamet hatine. Malbata te kî de ye dayika? Malbaba min Piltîn ala Dûzkêyê ne çûne Stenbol. Ez çûne Stenbol. Ez zû were hatime eva çû sih sala ez hatime. Eva sih sala de malbata xwe tu çî nima cana an tu naçî? Neçûme ma cayekî çûme qewî neçûme lema ew ew Tu xemgîn î. Pekî va sih sala de tu çira holî neçûyî malbatê yanî seb çi tu neçûyî? Bira neqeta îş neqetaya. Ez ê tiştê dî bijî dayika xwe. Soz be ez dayika xwe ez bilê do dayika xwe bibire ya ji her va ya ji wî va û çaq ez ê dayika xwe rêke here malbatê bibîne were. Bila. Rehmet dayê babê te ne ji bilê tê. Pas heyanê me heye, îşê me hene, biçûkê me hûra, em xewî neşên biçin. Lema be wê çendê rehmet dayê babê te Xwedê ji te razî be. Stenbol kî mehelê ne kî semtê ne tu dizanî? Xwedê min ji bîr kir nawa Esenyurtê ne Esenyurtê ne. Me tu jî xemgîn kî, ew me temaşe bike ew jî xemgîn be. Me got em bila dilxweşî be, keyfa we bike, ema te xemgîn kirin. Negirî. Nahalen hûn xêr silamet hatine ser çava rehmet dayê bavê hewa Xwedê yardimciyê me Xwedê ji te razî be. Mêvanên hêja dema mo jin bi jiyana xwe de gelê zehmet e. Mo malbata xwe, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe de mo dûr dikeve gelê gelê zehmet e. Hêvî û 1500 car hêviyê min ji hemî zelama hene qedrê jina bizanin. Jin dayik e, jin jiyan e, jin pêşeroja me ne. Pekê dayika min ev e sih salê xwe dayika xwe, bavê xwe, birayê xwe hêliştî hatî mala hevjinê xwe de û em vê de silamê xwe rêkê ji heva hemî temaşevanên hêja û delal re. Me hûn piçkê xemgîn jî kirî ez zanim û te em xemgîn kirî rastî û xatirê te jî. Te razî be xêr silamet hûn ser çava hatine Xwedê ji hewe razî be. Em ê gelek ji aminete û xêr silamet hatine jiya heta li wêrê ser serê me hatine ser çava hatine. Heval birin birin delal birin birin sê salal berjê birin wey lal min xerîbê. Heval birin birin sê salal berjê birin ay lal min xerîbê û te delalê. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne şaxa Hekarya gundê Pagan. Dayika min hêja û delal çend nêrînên em ê bisînî vî gundê holî xweş û dewlemend û pîroz. Dayê tu çawa nî, tu baş î? Wele çi ke elhamdulillah Xwedê ji te razî bîte. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Çê navê min wêje, navê min nexweş e. Navê te çi ye? Kala Aycan bî. Bila kî bîje? Bila Aycan bîje. Aycan navê dayikê çi bî? Xêliya. Hema led ve tu xêlî dabî wela. Ne we? Tu çi xêliyan tu na çi xêl? Ne Xwedê qey na çi me xêliyan da Xwedê da ma. Tu Xwedê. Dayika te çi bî xêlî? Na wela da Tu Xwedê dabî. Ral cîrana da me bû. Yani bû birin Xwedê da. Hema bîç birin û tu Xwedê dayî. Xwedê nav dinê bi dayika xêliya. Navê te çi xêliya? Allah navê ki ne xêliya. Em tilîlîgê nedî sev xêliya. Wala ez bi nihû em ê tilîlîgê bidî tu hatî dinyayê. Navê te xêliya. Xwedê ji te razî rehmet dayê babê te. Ê miletê me gelek navê min e raziya. Nacîn min we na keşmiriyê navê te nexweş a. Em navê te te dibê mesele te dibiya. Navê te çi bi dayika xêliya? Xwedê hema navê min Xwedê çi qismet kiribû me edbî te. Mesele te çi nav dibiya? Vallahi nizam min nav nevîne. Mesela Bêrîvan. Na hema navê min Jiyan, Bêrîtan. Navê me xweş her zamanê me çi nebû me hebû. Ne Bêrîtan ne Jiyan ne çi çi nebû ma zamanê me hebû. Benê bi 80 sala bi 7 sala ya. Peki dayika xêliya pîşiyan û 60 sala vî gundê Paganê da. Jiyana hingê Te bikoş me re behsê bikî. Hewe çawa jiyan dikir, hewe çi kar û bar dikir, tu behsa hingê bikî. Qesa am mel am lê bû, mala me lê bû, em tunê bû. Belê. Ava me dûr bû, me pê keran tîna, me ca pê piştê tînat. Ez bi te bê em çûna zozanan, me lehmka xwe da pişta xwe, zarokê xwe dike tê de. Xwezga wan rojan. Eyala xwezga wan rojan. Ey Xwedê. Ece dema hûn çawa zozan hewe pancar, mancar çi pancar diçin ya? Te bika bijî ji me re. Me siya bû çinî, me kivarî çinî, me soya çinî, lûşik bo te bêjim ew tişna çinî. Heles. Eyala me hemû çinî. Em bû saet 8 jî em çûne bîrî. Em dija çûne bîrî. Cur du dan bû ey Xwedê. Yek ya siba bû yek ya êvar. Ya êvar bû. Niha pezê te nîne dayika xêliya. Ya Xwedê pezê me ha ji vêyî heta wê hesab pezê me hebû. Heme fiyo çû. Firat. Em dane 80 mih bûn, 15 berîngî bûn, du beran bûn. Me firotin 900 baxinot girt. Nebû bû nîviya îsozî. Ey Xwedê. No dîke sor tune tu xwe dikî ne wa? Dîke sor tune heye niho. Wala dîke sor yê min nîna. Xwedê. Dîke sor yê te Xwedê. Wala dîke sor yê min ye dîke sor yê wê ye niwana. Ey mihvan me ji miyanû ya. Devlet tu her hevî dayika hêja xatirê te dayika me. Ser çavê me, ser serê me, ser çavê me hatî. Ser çavê me hatî. Navê te ji bîr nakî ha xêliya. Hingî em biçî xêlî ge ji xwe ez û xwe tu cana çi xêlî ez hiş xêliya nake. Lê hingî em xêlî ge em bibînî bîra min ê tu bê. Ey wala. Ne baş e. Belê Xwedê xwe ji bîr neke. Tu cana çi xêliyan tu naçî. Xwedê kêm çi. Ne weye. Ey Xwedê. Ey jin bûn tenê bûn kulfetê me hebû. Belê. Min naçiya biçim. Ev çend sal e zelimê te çî ser dilovaniya xwe Xwedê cihê bixê cine. Xwedê ji te re ev e 26 e. 26 sal e. Ah. Belê belê. Ey Xwedê. Nîvê emrê însan ge Ah. Hele 26 e. Devlo Xwedê efû bike Xwedê cihê bixê cine. Xwedê rehmal day bavê te bî. Rehmal miyê te jî bîten. Xwedê ji te. Xatirê te. Ey ser çavê min, ser serê min. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî ji wê heta liya. Çanê tu başî. Tabii ser çavê me hatin, ser seran hatin. Navê te bixêr. Navê min Şakir. Ez Xaviştanim. Gund Paganê. Tu ji kû de tê bira tu? Ez ji Wanê têm. Ez ji Wanê têm ev vê mala min di vê derê jî heye. Ev e nêzîkî 3 salan em di vê derê çûyî. Ev e 2 sal ez min vê derê ava ji xwe re çêkiye. Em dîsa me niyet em hatine gundê xwe ser erdê xwe, ser eraziyê xwe. Me gelek keyfe me hate em jî me hûn nas kirin dengê Botan. Hûn ser çavê me bên ser serê me bên dewam lê ev gundê hewe erd cihê hewe ya. Ferq nake ferqa me nake niha cihê hewe cihê me ferq nake em birê hevin. Li vê dê min ji xwe re dar danîne vê gavê ziraetê ve uğraş min jî dibim. Ez hayvancılıxê nakem. Jiyana me wê gavê wisa dewam dike. Vê de kilîseyê heye ne erdê te. Navê wê kilîsê çi ye? Xirabiye ji rast. Ev dinê kilîsa Paganê. Belê. Vê de pîşiyon û gundên birayên me yên Mesîhî ye ne weye ev gund. Belê belê. Cihê Mesîhiyan bû vê derê. Zamanê soykırımê tabii soykırımı û gavê hinka vê derê. 1915 vê de koçber bîne. Vê derê çûna. Em piştwan em keftine vê derê de. Em jiyana xwe vê derê bab kalê me hatine vê derê me dewam kiriye heta jiyana me me dewam e berê. Tu xwe çi karê dikî bira? Em xwe hosta me ez wanê hostayê lahmacun jî me firin mesela lokanta. Ew yanî vê gavê hêla ye. Tu pîda taze çê Ez çê dikim berê. Herî wala. Birayê min kokel heye Silopya. Belê. Urfa lahmacun saloniya wê hevêce tu kes vay kokel min erê kes behî çêkî. Roj gezê te kokel usta dan rexev yê Silopya. Kokî jî xweştir çê. Vallahi em jî çê dikin vê gavê em jî cihê me li Wanê binê Gulbaşî. Em dû dê dixebitin. Me divê tu jî bêje bê mêvaniya me dev me yanî Hevalên xwe yên qemercî te bî ser çavê min tu bê erê wallah. Yani em hêviya we benda we ne kengî bim ser çavê min bin. Yani gelek spasî hewê dikim. Hûn her hebin. Xatirê te tu bînî xêr. Gelek sabî ser çavê min. Min gelek şeva min te ez gelek keyfxweş bûm bo yan nazbûniya hewa. Gelek sax bin. Gelek Çanî bira tu başî. Saxbî ser serê matî, Mehmet Hoca ji heta wê ser serê matî. Cizîra bo te heta wê tu gelek xêr hatî. Tu her hebî tu gelek saxbî birayê me. Birayê Seyid Xan ji îvoyê ve pêşwaziya te, mêvaniya te, em gelek em spasiya te kî tu her hebî. Tu jî te ser serê me hatî. Her zamanekî em benderê te ne, her zamanekî were. Keyfa me zaf ji te re hat. Bêhna me zaf derkeft. Ser serê me hatî. Gundê Pagan. Gelo berê vê de jiyan dike û nîvîn û hindi mal mane tê de yên koçber bî çûne kîm bajara çend bajara bilav bîne holê. Xwedê ev mehelle het sal bîne ev bîne vê pagan. Qaviştan pagan. Vêrê de hemen hemen 25 mal hebûn. Hemû Baran ailesî. Hemû dağılmış bûne çûne em li hest çar mal mane vêrê. Hemû çûne şehran çûne Mêrsînê çûne Stenbolê li Wanê na li wan dera hemû leşmiş bûne dağılmış bûne çûne em her çar malê hemane vêrê. Erê Xwedê me. Piştinge ev Jiyanê hewe va çar malên hedo ser çi ge hûn çawa jiyan dikin? Heywancılığa. Em xwe heywanê xwe dikin. Penîrê xwe firoşin, kavrê xwe firoşin, gîskê xwe firoşin û miqame min dara xwe pê dikin, geçima xwe derbas dikin çok şükür. E dara zarokê xwe dikin. Hûn tişta diçînî hûn hûn naçînî fêkiya tişta bacana xiyara bîbera hûn diçînî hûn hûn naçînin. Çawan her tiştekî diçîne. Her tabi tabi her zebzê me ev zebzê min e xwe hez kir. Xiyar, bacan, domates, bîber, mısır. Em hemû tiştekî didanin. Em hemû tiştekî didanin erê wallah. Xwedê ji te razî. Jiyana gunda ser tiştên werî ne zaten fêkiye, bacan in, xiyar in, bîber in, paza, raze. Ew tune bi jiyana gunda nexweş e. Xwe gund jî wê çendê xweş e. Gund jî wê çendê xweş e. Heywanan, rezi, felanê bê ew ma çi qey ew gundan heye. Erê Xwedê ew me jî hemû ser wê çendê ye. Bes tu car gund derneketî. Her dem tu gundê hûn xirab biya û tu dîsa hatî te ava kirî. Ez çû neçûma. Ne çû min hê gund neberda ya. Xwedê hez ket ya xwe jî berdem. Ke ez nema êdî sebra me jî lê nayê. Ev dinya nexweş te berneda dinya xweş bi tê niko berdî. Ê Xwedê eqreba nasê me dostê me hemû çûna. Ma te tişwe tu welî ava bike vê de ew bila bên hire. Hekî Xwedê hez ket millet ez ava bikim walla hekî ji min bêtin. Ne Xwedê hez kir de hêdî neçe ev qo nexweşî ser te de borî. Tu e bernedoyî îca îro bernede. İnşallah. İnşallah ser xatir te ez bernadem Xwedê hez ket. Walla naçe. Jiyana gunda gel xweş e bawer bike yên Adana, Mêrsîn, bajarê Stenbolê, Aydinê, Denizliyê dema miletê me yên Kurdistanî ya dema çûyîn wa da wa daîra da dema va bernameyên me temaşe dikin dibêje heft xwezî jiyana gunda nexwezî va daîra va balkonên pênc qet û şeş qet û va daîrên holî way hepsê da. Xwedê rasta eynî gotina te ya. Selavên bo ev gurbetiya hemiçka hene. Eqrebayê me İstanbulê, İzmîrê, Manê, Selkî derê hebin. Gundiyê me hemiçka ne eqreba. Selavên min ji hemirka hene. Tu ser serê me hatî, em gelek pê memnûn bûn. Xwedê inşallah selametiya xêr bide te hewa. Tu vê de mêşên hingî bî xweyî nakî mêş? Ez mêşa xweyî nakim. Eqrebayên hemû xweyî dikin, hemû aricî ne. Bake vê de ev gulên mû dibînin, ev çîçekên mû dibînin. Yani vê de tam cihê mêşa ye. Niha pişt bîst rojî tir ev çavra heta hemû teje ew bin. Teje ar bin. Mêş bin. Tabii tabii. Peki ev gundên dûr berê me girê sor e, va da tu navê va gunda bijî gundê nîzîngî hewe. Gundê me girê sor e. Ev qarşî gundê me ew ê henî û mile Kirmancî, Sênava, Tirkî Sû geldî. Û ile ji wê vetir Kirmancî, Êzdînan. Ne hemû Kurdîş me re bije, Êzdînan. Êzdînan, Alan, Sênava, Girê Sor, Xumar, Şamîs, Tink, Ovs, Serkêt ew jî hemû li henî wê de ne. Peki hêva heta kî de diçi mesela? Heta heta sûna wê yanî? Ev heta Alan diçit. Alan. Alan ve dî ew xişa Çend gund kevin nêber heta mo çi Alan? Yek gund heye. Êzdînan tune heye. Tu xaviştan derbas bî Êzdînan a, Êzdînan sonra Alan a. Navên wa zozana çi din peki? Alan deşt a. Alan deşt e. Xwedê zozan Alan deştê dizanim e. Alan deşt e. Zozanê me Aro heye. Aro belê. Mêrga Lawan heye. Belê. Yê ew henî Golezer heye. Belê. Zozanê wan jî ev e. Tu çi zozanan tu na çi zozanan? Ez çima zozanan çawa? Erê erê. Hî rê vebiya hî rê rê venebiya. Riya zozanan he qapaliya. Par par me riya xwe taze vekiya zozanan. Belê. Rê taze heme ber me hatine tê kendin he qapaliya. Belê miletên wan liya. Tu kengê pirsê şokê bijî em taze hatine, em taze çûne. Mesela tu spor te vekiye tu jî me taze vekiye. Ni me taze em bijî vekiye heçik em bijî me duh vekiriye. Yani heme ew gotinên hewe girîng in yani heme bijî me taze vekiriye. Sol wext ser re dibû jî her hûn dibijî me taze vekiriye. Taze ke par me veke. İşte por kevne mesela em dikore erê. Yani ni me gelê kevne. Ne hewe taze hat. Par van çaxan riya me ya zozanan hate vekirin. Mesela bajarê Antalya pişiya 1998 hin hevalên wan li wê de bî. Got em taze hatine ve du sal em hatin em taze hatine. Ne wallahi me par van çaxan tam sala wexta wê temam bû. Ema jî ve ev heta em pê heywanan çûn pê dewaran pê gan xwedê kîne tu kînan zanî çene ve. Gayekî me hebû daîmî yanî gaya neba çi tiştî kînî me taşmiş nedikir. Me ey xwe li gand kir. Ez û xwîşkega me hebûn, em li kerê siwar dikin, dikine çuwalan da, pişta kerê ve girê didan. Wi miqame xwedî bîra min têtine. Ew ga jî bar dikir. Me ga dayî me kîn lê dikir. Direktora me ew bû, hekon. Yanî konê xwe her bi ga dikir. Me li ga dikir. Wey dîtir nivînê xwe dişe hespê me hebû, hêstira me hebû, me hemû lê dikir. Dayika me hespekê hebû, serê hespê gîfî kiribû, heme zîn kiribû, rehmetî bavê me hespê wê özel bû. Dayika xêlî xêliya. Dayika xêliya. Dayika xêliya hema nexwe hespê xwe lê çêkiye, navê jî xêliya hema hec ku sankî elef çi xêlî. Xwedê gezbîna xwe hema xêlî bû daya min, heta neh jî. Erê wala. Safî birayê min hêja xatirê te. Ser serê min hatî Mehmet. Jê heta ser çavê min hatî. Ser serê min gelek teşekkür dikim bo hatina te. Bira tu çawa nî tu baş î? Ser serê min hatî, ser çavê birayê xwe hatî. Ez spasiya te û va papatiyê te dike tu her hebî. Teşekkür dikim ser çavê. Navê te bi xêr? Navê min Koçero. Koçero. Eh. Wey tu her hebî, navê te li dinê bi Rebî. Min ji birayê Koçero, navê te Koçero, pezê te hene an tu nînin? Pezê min heye. Heye. Belê. Tam tu ser navê xwe bûyî. Koçero xweyê pez û mihan e, ne weye? Erê Xwedê hez kete mihan. Wellah elhamdulillah pezê me jî heye. Em çine pezê me heye zozanan a. Belê. Xwedê hez ke em çine bêriyê. Em ê vêca çendek di bar ken çend zozanan çina Tu kî ji malbatê tu xwe bidî naskirin? Ez bêne min ez kurê Hecî Ebdulkerîm im. Belê. Kî ji malbatê? Em malbata bêne me malbata mala Mûsa. Belê mala Mûsa. Em esas mesela mala Pîron a. Belê. Belê vêca bavkê me bêne bavkê mala Mûsa. Belê bira. Miletê me hemî göç kiye çoya. Belê bira. Ke em mala sê mal mane vê derê. Ez mame Seîd maya. Nemet maya. Êdî hemî tew çûne yê li Wanê ne, yê çûye Mêrsînê, çûye Edenê, yê çûye hey çûye bajargekê. Û xwedê em jî mane lê em mane edara xwe, em feqîriya xwe mane vê derê edara xwe dikin yanî. Ser heywan ya. Xwedê silamet. Xwedê ji te razî bê rehmet lê bavê te. Rojê te çawa dibore belkî? Elhemdulillah çok şükür. Xwedê ava ketin. Dinya xweş e. Şîn e. Mesela ew e. Bûyê borîtin yanî borandina dinya ya. Erê Xwedê. Vêca eve tu tu cir ji gund derneketî, tu her demek gund dayî ne weye? Belê her dem di gund de ma. Em biharan çine zozana çine yaylî ma dem di gund de ne ev. Erê Xwedê. Hê hûn neçûne îsal? Em hê neçûne. Me hê malê xwe bar nekirine. Xwedê hez ke hefteyê dê em ê bar kin biçin. Ji te razî bî em ê çine aro. Pazê te mihin an bizin? Mihin jî hene û bizin jî hene û elhamdulillah. Heye. Şivanê xwe tu xwe yan şivanên te hene? Na wala em şivanan digirin. Tu şivanan digirî. Erê Xwedê. Zehmet e xweyê kirin. Ê tabî zehmet e xweyê heywan zaf zehmet e. Mesela zivistanê em debarê dikirin, em befir tê, em mesela erdê me çûnîna, em gele ezgetê û ew yanî gelera pezikî tune Xwedê hema wê xweyê dike hema em mane pê ve yanî teqet geler tune. Gele zarê zare yanî gele em eziyetê dibînin. Belê Xwedê quwetê bide hewe, Xwedê silametiyê bide. Em gelek keyfxweş bîn naskirina te birayê Koçer û tu xêr û xweşiyê de vî her dem. Min gele ji te mineta hûn jûrê hetê ser sê birayê xwe hatin. Gele keyfa me hatî, gele em memnûn bûn, gel çekî me hewa û gel ewa hewa û ser sê birayê xwe hatin. Ser sê birayê xwe hatin. Vê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan Şaxa Hekarya nêv eşîra Xavişta gundê Pagan Em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida. Dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêşa re xatirê hewe.